Merivek hebû, gelekî kal bû. Devedevê 70 sal bû. Zanibû ew ê koç bike ji dinê. Bende ku heye salê mirinê. Bê ji kê re maye ev dinya rengîn, mirin hemiya re tê dive xwezgîn. Wî kalî gazî qewm pizmama kir, got, Li dinê tune tu evdê nemir. Yek dimire yek jî dive, qanûna dinê her tenê ev e. Hûn gu bidine evî giliyê min, hetanî hene rû dinê dijmin, qewata însan tenê tifaq e, top û tiving jî tiştekî pê nake. Herin, ji min re gurze şiv bînin ku hûn neynesiya giliya bivînin. Û ewana çûn gurze şivanîn, kalê yeko yek şiv jê deranîn. Li vir ewî gazî zarê kir, gotê, Bişkên şiva yeko yek li vir. Û derbas nebû hila hê deqek, şiv şikênandin zarê bi yek bi yek. Vir da were lawkê pelevan, îjar tu bişkên gurzê şivê han. Evî lawkê zor lawkê pelevan, kir nekir neşkênan gurzê şivşîlan. Kalê got, Gurz heye, ew tifaq e. Hezar pelevan tiştekî pê nake. Wextê hûn jî xwedî tifaq bin, tu car alt nakin ji we nemam û dijmin. Xelîlê Çaçan.